جبران جنگه سلاوره استماشوانم هجا جنگه همه ایرو هرما گنده هون گردای سر نافچه پالویا خارپته انگوب زراوه کرمانشکی هونکار دوه هونیو اما ایرو درباره و هرم دا هنچاودرین خواب گره پارو کن ام باورد کن برنامه تیر به جنگه دست بید که لودری کسین کو وقتی کامپ لودری آوا کرده اجازه بر دارانجی چاندنه اف دار اینها لور هاوردور خیات کن اوانا دریرش کن هاتنه تعماندنه نه لی دیساجی دناوان دا استریه دریرش کن هیه هم گوهن هری ما دبیجه درک جی اوانا وکی ودبینن دبر هر شاقه ویدا دو حب استریه وک زخت ده هنه اف جی جبلی بنه شاغ به آلیه کی دنه اف زخ در ناکهون لورا جی دریرش شون ام دبیجن بستریه اوانا جی وکی مگو اوینه تاماندنه نه لورا جی زخ دیوان وسط تایبتن اجا دریرش گلک فایده ویجلاشی انسان راهیه هم انسان دکنه ریچال جی چت کتخون و ده همان دمه دا وک خاویتی جی انسان دخون یعنی خوینه فلان زیادت که باشه جو بخونی لبرجین دورا اوه کردیا جی اتخوازم وی بجم دما دمسال شلیو شلاپه در باس به بهتر گزو داره فکریت که جخو اف جی گزو لیکتیه وکی وبدین گزو وکی نخوشیه دمال داره بخه پل داره همو حشک دکه وکی ام بیجن کرموری فلان جی دکه ونه و دیسا مینا رون لیدوه او جی پله حشک دکه و نایل فیکی جی بده جبر و جی دوی حساب وان تشتانا جی بکرن یعنی جبو گزوله نکه و جی ریو ریباز هنه او جی دوی انسان ما دوی آلی دا اینکه اشیار بند داران ام بیج چاندنیا داران دا یعنی بره کوپک چاندنیا داره بکن دوی چارچوبه دا مخواست ام هنگی بسا دریرش که بکن جینگه ددومه
ev jî niha gezekî li vir li derdora çemê Miradê derhatiye di nav van kevran da ez dixwazim wekî behsa vê bikim hin cîwarê me hene navê xwe ji vê gezikê digirin yek jê çimûş gezika Dêrsimê ye her wiha jêra Melkisî jî dibêjin çima Melkisî dibêjin ji ber ku ji evê gezikê di heman demê de Melkis jî şî yani Melkisa ku em jêra dibêjin cerok ango cerok ku binê heywanan axuran paqij dikin ji ber ku ev hêzdar e bifikirin yani weke ev ê yanî nerme êca evaya ji bo tiştekî dijî bikartînin dema xaniyan serban dikin yani li gor xaniyên ku bi axî û kevran xwezayî bên çêkirin evya berya axê bike diyarê xanî li ser maxan viya radixin gezikê û her wiha ji bo sifirneyan jî sifirneyên xaniyan jî vê gezikê bikartî ji ber ku gezik yani temenê wê dirêj e dema hişk jî bibe dirêj e wekî dara hevrsê ye yani hêzdar e ji bo wê jî ev taybetmendiyekî wê heye wekî navê wê li gezik gezan navên jî warê me yani wekî me got çêmûş gezik jî heye navê xwe jêgirtiye ew jî ji bo jîngehên ku em bêjin gez lûr gelek hebin bi rastî ew nav ji bo taybetmendiya gezikê li wan herêman jî dikin wekî me got yani hin taybetmendiyê wê hene yek dosê me wisan behsa kir ji we re têbîra min dema em zarok bûn bavê me diya Mehmet Şeyan di Berçeman rastî Berçeman gelek henin li herêma me jî zêde hebûn em çûne li wir me derdixistin wisan tiştekî asê ye dema bi qedûm jî bê derxistin dîsa jî ew evê dide zîl dide şax dide wisan hêzdar e berxwedêr e jî lê evê nabe pir dirêj nabe asta wê herî zêde ev xwasa me dikare bêje û pişt re êdî qert dibe em bêjî gava çiqasa emrê zêde biçe qert dibe di heman demê de vê gezikê evê jî digire hebikan jî digire wekî hebikê em bêjî wekî kunciyan bi qasî kunciyan mezin hebikan jî digirin îca dema meriv bike gezik û pê erdê paqij bike tabî ew hindî diweşê ji ber wê jî tiştekî taybet e min xwest ez behsa wê bikim li derdora çemê Miradê ango çimê Muradî gelek darên biyan jî hene dikêliye pêş de ez ê hinkî behsa ev darê biyan çi qasa kêrî însanan tên ji bo bikaranînê ez ê bikim û ez dixwazim behsa taybetmendiya vê darê bikim evana weke tuwanin bifikirin hema ew tu meriv dikare bêje yekin yani yekê nizan bej dûr ve ev bêje tune evana jî fêkiyê dara biyên e pela wê çawan însan hişk dike çayî dixwin îca evana jî gava hişk dibin yan jî însan bi terîtî wan jê dikin li ber tavê hişk dikin û dikin weke çaya zivistanan dixwin îca li vir jî ew ê heye dîsa bifikirin wekî kamûşê çawan devê çeman kamûş ew pûrtikê wisa digire evana jî wî digirin ev pûrtik tabî bi hêza bayêra dema hinek babê ew difire diçin ya evana mesela weşiyan e yekser dema nû ve dibin ev pûrtikê spî jî digirin îca li derdora çemê Miradê wekî min got gelek dar hene ji van daran însan gelek tiştan pêşî heta meriv dikare bêje avahiyan çê dikin zindiyan çê dikin zindiyê hem ajalê nava xwezayê hem jî şekilê însanan çê dikin dikêliye pêş de sürprîzekî me duê çarçovê de jê jîngeh didom ev
Tamaşavanın herciyayı geyrayşe maye devevare hun egredayı paloya xarpeti de berdawam keno. Naha ev ciğer pişt mukuyat ke herema gunde hun kireke. Lümle mine aliye çepe gunde lakiç her vaha le lakiç veda gunde hateke heye u ev ciğer em naha leneji gunde hune. Brasti ji ev der jingeheki buhuştiye. Kesen ku ciyen ku em bêjin bûne bi nav û deng însan diçine wan deran ziyaret dikin ev der ji wan jiyan kêm nîne zêde ye. Ji ber vê jî temaşevanên me dikarin bi dilekî rihet bêne vê derê ev jîngeha bav û kalan jîngeha ku di serhildana 1925 da bi sedan serpêhatî û bûyerên ku li vir derbas bûne hîs bikin û li vir wê hizûrê bidînin. Ji ber vê jî herêma Paloyê bi rastî jî meriv dikare bi giştî gava bigire dest herêmeke hêjayî dîtinê ye ji dilê me re bi rehetî dibe bersiv. Di vê çarçovê de em jî bername xwe li vir didomînin, jîngeh didome. Temaşevanên hêja ez ê niha jî hinkî behsa erdnîgariya vê herêmê bikim. Ev çiyayê li aliyê min ê çepê xwecihiyên vê derê jê ra dibêjin ku devê ma yanî çiyayê gundê me. Rexê min ê aliyê rastê jî dibêjin keyvang. Ango çiyayê kewan. Li pişt min jî çemê miradê dîsal hember min jîn herikîna çemê miradê. Bi rastî erdnîgariyekî pir xweş e. Li rexê min ê aliyê çepê navçeya maciran, li aliyê min ê rastê gulayon û miyarûn ê girêdayî xarpêtê, her wiha li aliyê min ê pêş zî bajarê Çewlîgê, li pişt min jî xarpêt. Bi çiyayan pêçandiye herêma Paloyê. Lewra jî ev der ji bo Kurdan her dem bûye ciyê parastinê. Jîngeha parastinê, çiyayên vê derê, dar û berên vê derê, çivî ku em bêjî ajalên navxwezayê çi hene, însanê me xwe spartine wan li van deran wekê jîngeh ji xwe re hilbijartine. Dema merû li vê herêmê mezet ke yekser navçeya Paloyê derdikeve pêş. Ji ber wê jî Palo ji bo Kurdan ciyekî taybet û girîng e. Çawa em bêjin Cizîr, Licê, Nisêbîn, her wiha navçeyên me bi vî rengî çawan ji bo me ciyên pîroz û girîng tên hesibandin, bêguman Palo jî yek ji wan e. Em karibêjin hemû derê Kurdistanê, hemû cîwarê Kurdistanê ji bo me pîroz e. Lewra jî em weke ekîba jîngehê çiya, gelî, çem, rûbar, her çi di nav xwezaya welatê me de hene, em wek dîtbarî û çavdêrî bi we re parve dikin. Em bawer dikin ev tiştê ku em kom dikin ji we re radgînin kêrî we jî tê jîngeh didome. Temaşevanên hêja niha ez li ser çemê miradê dondurê kelekî de roniştîme. Berê bav û kalê me ji qamûşan, ji şivê biyan, her wiha jî çinaran, kelekan çê dikir û di ser wan da derbasî jeberê avê diband çeman da.
Çemê Miradê jî çemekî binav û dengê taybet e li Kurdistanê, taybet herêma Bakur. Serçaviya çem ji çiyayê Agiriyê ango ji navçeya Giyadînê dertê rêwîtiyeke dûdirêj dike. Ev der nav sînorê navçeya Paloya Xarpêtê ye. Ez dixwazim wekî behsa rêwîtiya çemê Miradê bikim. Ji Giyadînê dest pê dike di deşta Mûşê de, di Çewligê de, di Bongulon navçeyê Bongulon, Darahênî, her wiha dikeve nav sînorê Xarpêtê. Di nav sînorê Dêrsimê de çemê Pêrê û çemê Munzurê dibin yek. Ew her du çem jî bi çemê Miradê ra dibin yek û tevlî Firadê dibin. Çawan Firad wekî çemekî asî, avekî asî tê zanîn, ew asîbûna çemê Firadê jî jê derkên ava Muradê, ava Munzuro û ava Pêrê ne, ango ava Golan. Kurdistan bi her rengê xwe xweş e, bi her demsala xwe xweş e. Lewra jî meriv dema dikeve nav xwezaya Kurdistanê gelek xweşînekan dibîne, gelek serpêhatiyên Meruçê de bîranînin Meruçê dibin. Meriv dikare van serpêhatiyên xwe weke bîranî binivîsîne jî kî di serdemê berê da bi taybet salên 1925 da gelek serpêhatî li vê derê çêbûne. İnsanê me berê li van derana dema nû bicîbûne wekî jîngeh ji xwe re dîtine li van derana jiyan kirine. Danûsandina wan bêguman di ser çem da bûye. Her wiha di nava çem da gelek masî jî hene. Bi taybet masiyên pelsor li vê derê binav û dengin. Lewra jî însanê vê derê di serdema em karibêjin weta nêçîrvaniyê da jî li vê derê jîngeh wek jîngeh bikar anîne. Di wan deman da jî nêçîra masiyê be ango ajalên koviyên nav xwezayê be. Ji xwe li vê herêmê gelek firinde hene. Ez dixwazim hinkî behsa wan firindeyan jî bikim. Bi taybet ciyê ku av lê hebe ango golcik hebin. Li wan derana bêtir qaqlîbaz bicî dibin. Ya wekî bi Tirkî martî ji wan re dibêjin. Her wiha leglek dîsa û werdek û qaz jî dîsa li ber çeman bêtir bicî dibin. Dîsa di nava çûkên ku ber çeman da hêlîn çê dikin, çûka wek çûka Silêmanî li erdê Sîmanok jî çê dike. Ew çûk jî cureyekî kewan e. Çawa kew hêlîna xwe li erdê çê dike, ew jî li qeraxê çeman hêlîn çê dikin. Hema li ser qûmê qeraxê çem hêkê xwe dikin û weke jîngeh ji xwe re ew dike. Yani ciyê ku av lê hebe, bi taybet ciyê ku çem lê hebe, jîngeha gelek firindeyan e. Her wiha çiyayê ku me got wekî çiyayê koyê devê matê binav li vê herêmê li vir gelek ajalên kovî yên weke Peskovî, Xezal, her wiha Kiroşk, dîsa li çiyayê em bêjin aliyê çiyayê kewan li wê derê gelek kew jî hene. Herêmekî pirrengî ye. Di demsalên biharan da şînahiyê xwe, di demsalê zivistanan da weke bûkekî bi berfê tê xemilandin û her wiha havînên vê derê jî gelek hênik derbas dibe. Ji ber vê jî însan heta mümkün be bikaribin li ciyên wisa xwe bigirin, li ciyê wisa wekî jîngeh ji xwe re bidînin û bên bicî bibin bêtir baş e. Û ez niha hatim qeraxê çem û niha jî ez ê hinkî li ser çemê Miradê bi tena serê xwe bigerim. Jîngeh didom.
تماشاوانên hêja gerûgeşta me ya li herêma gundê hûn ê girêdayê paloyê didomen niha jî ez li ber apê hecî me ez dixwazim apê hecî bi we bidim nasîn û derbarê kar û barên ku li vir dikin ew bila ji we re êdî rave bike. Ez ê bi kurmancî jê bipirsim ew jî bi zazakî bila ji me re bibersivîne. Apo dixêr em ê. Xeyr miyan da Allah razı olsun. Ji ber ez bi zazakî zêde nizanim ez ê ji te re bi kurmancî bipirsim. Tu jî ji min re bi zazakî bibersivîne. Ewlî ez dixwazim te nas bikim. Navê te çi ye? Tişkîja gundî? Navê me Hacı Abdullah ya. Gundê me Bêhana. Gundê Beyhanî ku bi zazakî jê re dibêje hûn. Hûn. Ez hûn re. Ondan sonra ma ha palıdır nişte. Ondan sonra Emrê te çi xese ye? Emrê me heştê hota. Heştê û heft e. Emrê apê hecî heştê û heft e. Xwedê emrekî dirêj bide te îşallah. Êca û li vir karekî pîroz dikin. Temaşevanên hêja apê hecî û zarokê xwe li vir wekî evekî çêkirine, tesîsekî ji xwe çêkirine bi derfetê xwe ev der tapûlî ayê wan e, araziyê wan e. Ji xwe wisa çêkirine êca ji xwezayê gelek tiştên balkêş çêkirine wekî li vir niha li pişt me jî hespekî xuya dike. Apo înkî tu dikarî behsa vî hespî vî hespî we çawa wî çêkir we çi çêkir? Hespe ağaçê Çınar o? ağaçları Berê çınar o? beri çınar ağaçı ya. Ondan sonra Kî çêtike? Kî çêtike? Tu çêtkî yan? lavê me Lewkî te çêtike? lavê me küçük Murat. Temaşevanên hêja ev di dîroka 2016 da ji vir 6 sal berê hatiye çêkirin û ev reseniya xwe hêjî diparêze. Êja apo em hinkî li nava evê jî bigerin, nava tesîsa we jî em bigerin, em ka bidînin we ji bilî hesma we çi çêkiriye. Ev hunera ku lavê te jê fêr biye van tiştê taybet wisa çêtike ji te fêr biye. Lavê te ye divê ji te fêr be. Ha xeyr be Murat be. Li vir evekî jî heye, dêlekî jî heye. Dêlekî ye. Hûn jê re dibêjin çi navê wê te çi daniye? Te navê çi daniye? Valla navê ya neyse der ismi nedir sen? He? Frida. Frida. Te navê İngilîzî lê daniye? Çêlkê wê hene? Çêlkê wê hene? Heye. Çar tane Apo eviya ez dixwazim tênkî ji min re behsa vê ava lavê me çekir yak gişt. ev ê ji lavê te çêkir. Ev ji kîja dare? Ev kîja dare? Valera. Valere. Valera. Ev ê diyarê wî? Qamişa. Qamiş. Êca temaşevanên ez dixwazim vê jî bêjim wekî apê hecî tiştana got ji nav xwezayê însan gelek fayda dibînin. Wekî wê dibînin jivan daran çi çêkirin, tiştekî taybet çêkirin. Hemû xwezayî yanî betonî têda tune. Ev jî ciyê we ye, ciyê ku em bêjin mêvanê we bên falan. Apo eviye çê we avtiye, o çivêra wî dibêje çi? Ava kuya. Kuyê. Zazakî wî dibêje kuyê. Kuy mavon kuy. Erê bi kurmancî dibêje kundir jê re. Kundira avî. Kurban avî. Erê. Ê we jî mezina we gava wî zarok bûn pê serê we dişwîş di berçema? Erê. Dişwîş dine? Tabii dişine. Ev jî wî ji bo çay falan çêdike ji mêvana re? Ana arcema vereştin eskiden. Erê. Ondan sonra mutfağı. Ev jî wek metbaxê wî bikartînin. Mutfağı. Gelek baş e. Ev dirince derdkeve ku derê? Ana sere o lewê park heye. Park hesta. Park heye. Park Joriye. Ev av ji ku derê tê? Ev ava ku niha Ava yeni rahatı. Yenî ra. Herê. Êca we pêşiya wî li vir we jê derfetê xwe we elektrîkê çêkiriye ne wisa? Herê. Elektrîka we jî xwezayî ye. Elektrik. Ey we xwezayî yan ji avê we ji xwe elektrîk çêkiriye. Ne wisa? Weş. Law me Her ew hunera wî heye yani. her sanatı heye. Erê heye. Ev jî wijvana re dibêje çi evê ser evê. Ana mavar ger. Hûn jî cêr dibêje ne wisa? Êca li vir jî evê çêkiriye lawkê te peskofiyekî çêkiriye. Peskofiyek çêkiriye. Ew jî dîsa bi heman ji de heman daran çêkiriye ne wisa? Aynı dar. Pekî li vê derê peskofî hene ne wisa? Peskofiye hatin vira. Erê têne çem têne avê. Kaç tane hatin vira yine tere. Dîsa diçin. Pekî yek wan dikuje? Yek wan dikuje? No kimse ne yasağa.
Yasağı. He yasak imiş. Gelek başı. Bu ucada Ev jori jî ha dalu bak yeni ha et yavrum. Yeni bu evet işte. Ci ave serçaviya wî. Ha. Jûê dere Ke dere. maşını veriyeli ucar maşer şey. Erê li vir jî wekî çir we çêkiriye. Hûn çir dibêjin ewsa? Çır av yana havuz. Erê we hewz çêkiriye. Hala havuz çır. Belê. Apo dixwazî were em qasekî li wir hela em derbasê wê derê bibin. Ez bawer dikim. باشه آفی حجی از گلک ممنون بوم گلک کیف خوش بوم استو زارو که تاجی پیروز دکم جبو کوون لهمبری خوازای بحرمتن تشتن کوش خوازای دگرن و او قاس جددن خوازای و داره کیش خوازای بچرپینن جبو کو کیری و به و بچرپینن لی و زرار ناد خوازای ام سپاسیات دکم آفی حجی مالتا آوا به تمنش کن تمرا دانستندن کرد خدا ترى راضي به ام ایرو هاتن نافچه پالویا خارپته مهن چاودری و دیتبارین کولوه داره هاوردور مدید بوره پار وکر همان دمده ام هاتن بونه میوان آب حجی و زارو کی ویشی مالوه وان تف آوا به خدمت کی جمره کرن ام دوباره سپاسیان که بوان هست و رامانن ام هاتن داویا برنامه جینگه ام حلبدن دمکیدن جینگه کیدن دیسا به میوان مالوه حتی و دمه هایش خوابن خاطره